یەکیتیا ئەسنافان لە هەرێما جزیرێ گرێبەستên نوh saz dike. Ev girêbest kirîna erd û xaniyan û kirê jî li xwe digire. Pêwîst e hemî nivîzgehên eqarî van girêbestan bikarbînin. Yekîtî dibêje mebest jê ew e da ku erşîfa xaniyên bi kirê were serrastkirin. Were naskirin bêkîne kesê xaniyan dikirin û kirê dikin. Nemaze xelkên ku ji dervî Rojavayê Kurdistanê hatine. Ev eqûd ji bo yani xanîk hat firotin, hat kirêkirin wek hayê me jî hebe. Xebera me jî bibe giyayî kê û bi çi qeysî. Yani gayet me jî ev em hani kîfî milletî tanzîm bikin. Yani yek tê xanîkî dikire kes zan bêşkûyê. Yek tê xanîkî kirê dike belkî bi dolara bi 200 dolarî nav de 50,000 Sûriye. Ev eqûdê me ji bo wilo em dolara tê danayinin. اتحاد می مکاتب الحمد باجاره هنه قل دير كيف قل كيف حسه كيف شداده به هولي بالحردر اتحاد می مکاتب عقاري هنه وقش في كاريتكن عقودي ما بولد مشن هر پنج گرێبەست یەک دەفتەرە و هەر یەک دەفتەر bi 25,000 lêreyên Sûrî بۆ nivîzgehên eqarî tên firotin. Yekîtiya esnafan dibêje nabe nivîzgeh girêbestan bifroşe welatiyan. Lê xwedanên nivîzgehên eqarî dibêjin eger yekîtî bixwaze em girêbestan bêpere bidin, divê ew jî bêpere bidin me. شلو حقي ندم ما بلاش بدم ما شلو بي يعني هم حقي شلو ندم كابلا بيجن بي ما فا مشان جموانات بي اصلا بل نادن دفتر حر دفتر كي دبيت 25,000 بدو واحد بدل ما بدل ما حقي وش كيف الصين با دولار بهذا به ضريبه كيد مواطن يعني ناخذ يا شركه ناخذ يا محلات مواطن محمد تشتي ضريبه تالي فتقر سرسري المواطن. بهر حال وڵاتی باجەیە دەدە نەیەکیتی و نەژی نویزگەه girêbestan bêpere didin welatîyan. Wate divê xelk bidin. Her kesek bixwaze xaniyekî kirê bike pêwîst e temenê nivîzgehê kiriya heyvekê bide û li gel wê jî girêbestê bikire. Ev ji bilî baceya ku hemî xelkên Rojavayê Kurdistanê didin li gel nebûna xizmetguzariyê. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Qamişlo.